Şavanêja berdevka yekînên parastina jin ya pejê heval rûksê jî li gel me çarê Nîsanê pîroz be em niha weşana zindî dane peyama we ji bo çarê Nîsanê çi ye weke yekînên parastina jin ya pejê û ji îro şûnva hûn ê cihê xwe çawa di nava Wezareta Parastinê ya Sûriye ya nû de bigirin û hûn ê pêşengiyeke çawa pêşkêş bikin heva çarê Nîsanê roja rûjbûna rêbertiya me li tevahî jinan li tevahî gelan û şehîdan pîroz be. Heman wext roja damezrandina yekînên parastina jin yê pejê li tevahî şervanên azadiyê, tevahî gelê me, tevahî şehîdan pîroz be. Bi saye vê kedê vê fikrê ku em heta roja îro hatin weke şervanên vê gelî em bo xwedî nasname û hebûn bi saye fikrê rêbertî bi saye kedê û berxwedanê gelê me em gihan vê astê helbet tekûşîneke 14 sal ji berxwedan ji fetekarî ji tekûşîn em bêjin ji rêxistinbûn û avakirin nûbûnin bi saye qehremanên weke birîvanan û silavan bi saye qehremanên weke arînan û avêstan bi saye qehremanên weke denîzan û em bêjin avaşînan û sîdaran em gihan vê astê helbet ew sûza ku me daye şehîdên xwe ku em heye ku tekûşîna me wê hebe heye ku em mafê jinan misûger bikin hebûna yê pejê tekûşîna yê pejê yê ji berxwedanên dirêj yê ku dîrokeke ji tekûşînê dawkirin wê bibe misûgeriya mafê hemû jinan li Sûriyê jî ser bi esasê em tekûşîna xwe didimin ku di nava artêşa Sûriyê nû da jî ciyê xwe bigirin ji ber ku ev artêş ê ku em behsê dikin îroj em wê şahiyê de hazirin damezrandinê yê pejê yê ku ket da berdêl da yê ku mirovatî ji tarîtiya Daişê xelas kir ji bo wê jî em dikarin bêjin beşdarbûna yê pejê di artêşa nû da wê nûbûnê çêbikim wê zihniyetê bide guhartin wê em ji ber ku ew tişt me jiyan kir em wê baweriyê de ne jî em ê karimin rastî jî artêşeke azad ava bikin artêşeke demokrat ava bikin artêşeke nû ava bikin ji ber ku ciyê ku jin lê hebe ciyê ku em bêjin yê pejê lê hebe wê em bêjin demokrasî hebe wê azadî hebe wê mafê gelan tê da bêparastin her hebin gelekî spas bû te berdevka ya pejê heval rûksel